Rabbul Alemîn bêjît we kezalike cealnakum ummeten weseta lîtekûnû şuhedaa alen nas. Me hingê kiriye ummeteke weset, gudarî Quran û sunnetê, ser rêya Quran û sunnetê hing çin, me hingê kiriye şahêd jî li se ummetê di pêş da, şahêdiyê dê den li se ummetê di pêş da. Erê, mezinatî niye bo wê ummetê? Belê, ji wê mezintir çi heye? Ummetê di pêşî me da çendeha ummet, zor ummet ku hatine û çone, Yanî roja heşrê li beramber û Rebbul Alemîn ku ewan dige pêxemberê dixwe bîte axotin heyek tiştekî dibêjît, pêxember se heqiyê ne û dibêjin me heqî gehand, ew jî dibêjin negehandiye me, em şahêdiyê bo wan pêxemberane dê deyn. Rebbul Alemînê di Quranê de ew ê bo me behs kire kanê çend milmilanê dige pêxemberê dixwe kiriye, ka çend hişk û req û tund bîne beramber û pêxemberê dixwe, em dê şahêdiyê deyn. Bo pêxemberêt ummetêt pêş da ku wan ummetane dirowêt ge wan kire û guhê xwe nedaye wan û pêxemberêt Xwedê jî rastiyê dibêjin. Mezinatiyeke bo ummetê bibîte şahêd bo pêxembera, pêxember ku mirowêt hilbijartîne û xoştewî ne lale Rebbul Alemîn, ewe jî mezinatiyeke ji wan mezinatî û fezl û keremeke ku Rebbul Alemîn ge wê ummetê kire.